Eger te amaje bi wê çendê bike ango ronahî bixê ser de sedemên sereke rewşa Efrînê ya wî demî berî ku ew êrîş dest pê bike, çi bûne sedem ku heta ev karesat bi ser Efrînê de were encamdan? Saet xweş. Dengên baş tê vê qusur. Belê kerem ka. Belê. Saet xweş. Tu zanî îro em vê guman li hember rojek ew in yani rojek reş di tarîxa me de yê ew mesela Efrînê. Gelo ev ev çekdarê ku ser Efrînê de hatine na îro her deverekê Sûrî de ev ev hene yani mesela Babê û li Idlibê û der û lê mixabîn Efrîn Efrîn tabiyetek wî xas heye yani îro ev kesê ku hatine Efrîn ne ji kesê ku ji herba revî bûn yan jî ji zilmetiya ev hat bi çekê xwe hatin bi da bi pezê xwe hatin yani hatin projetek cem van heye pro projektekî vanî yani müstakbelî de dereng heye ev ev kes hatinê. Ji ber wê îro em dibînin Efrîn Efrîn nasnameyeka Sûriyê bû dihat pê naskirin. Efrîn tabêtek xwe ye heta îro bariya me de wek em Meclisê Êzdê Sûriyê em dibînin heta ger ino helek li Sûriyê helekî Şamê hebe lê mixabîn dive dîsa dîsa Efrîn di wê ew ê tune be yani wê helê de tune be. Ji ber ku Efrîn Qelengê wî zêde bilind e li cema Tirka û li cem dewletê di netewî û filan bêvan. Ji ber ez bim gerek îro tê xwestin îro ji bo tevgerên Kurdî, ehzabên Kurdî di kîjan her kesî di mewqeyê xwe tenzîmî de çi karî ka gerek îro projektek hebe ew projekt hemû li ser bişixulin yanî. Yani îro nevegerandina ew kesê Mamoste Cafer gorî tu dibêje divê çareseriyeke wek em bêjin taybet ji wê Efrînê were dîtin eger rewşa Sûriyê jî çareser bibe. Hinkî ez ez nizam em hinkî wek bê baweriya me de heta çareserek ji Sûriyê were çêkirin belkî ez bin Efrîn tê de niha xwe zelal be yani. Baş. Mamoste Cafer dixwazim Ser wê çendê rawestê çawa ew jimara mezin ya xelkê yê Efrînê derbider bûn bi çi rengî yanî ji ber çi di gundê xwe de neman ji ber çi di mal û milkê xwe de neman hemû jî li navenda Efrînê kom bûn dixwazim ser wê nakê bi ronahî biaxivê bi zelalî. Tu zanî saet xweş. Niha îro ger em biftilin dîrokê biftilin berî bi çar sala bi çi rengî ew milet derket bêguman ew kesê Efrînî ger te ji wan re bigota Tu na ji mala xwe tu baz dê û tu nema diftilê. Kesekî ji mala xwe derketa bila cêşê Osmanî gîbata û bila cêşê NATO gîbata kesê ku warê xwe û zeytûnê xwe berdatirine. Lê mixabîn ev kesê ku mal koçber bûne derketine timî bîra wan de sibe yan jî dîsiba yanê zêde belkî di rosê rodin biftilin. Erê lê ev kes ne goxta wek teqrîrê wa de wanî ziman gelo çima yani ev ev rê tenê di wir di rêya turin dê re vekirin. Xêre di rêya meselen pir rê Efrîne nehewce wextê bibim di rêya Cûmê re heye di rêya Ez dixwazim tu bi zelalî mamoste Cafer dixwazim tu rê bi rê bidê naskirin ji ber çi yek rê li pêşiya xelkê vekirin desthilatdariya wê wextê ya PYD bû. Kerem ka mamoste. Bi xwe yani ew ew rê hate vekirin tabî yani em nikarin wekî birê Zerdeşt anî ziman tiştek hebû navalaqa PYD de yan ji PKK de û nîzama Sûrî de li reba me projekt nêwanî misteqbelî hebûn ez û heta niha jî hene. Ji ber wê heta niha ez dibînim ew tinebûna projekt û vegerandina gez kesê Efrînê dikeve wê wê xanê wê xizmetê yani. Ew ev wextanî got ew gil di rêya Cebel Şehba û û navê çi ye di Kîmarê re hate derbaskirin di xeyrî wê re na ewek tê yani sualek di wir de heye gelo çima ew çûn wê derê mixabîn ewek gayetek hebû yani projektek wan jî heta ro hîro belkî heye ji ber ku niha îro îtîbar dikin ew nû kesê ku li Şehba ew e yani ser berxwedan e yan jî Serdar filan bêvan ino tiştekî xebatek mezin wir de gelo çu ez îro di wek hepsekê de me û ez ke nav li xwe kim îro eva berxwedan e wila fe ev berxwedan nê fehmkirin cî ger ev kes nikan bizîvrin war û xwe û ciyê xwe û mala xwe ew kesê ku di wê roj wir derbas bûne min digot ya me rêva kesin mirin xelkê cinazê xwe defşin belkî meriyê me û êdin Emrê Xwedê li wan nava çiya kirin. Lê mixabîn îro wek destpêkê de min gotê em ê timî na motacê projektekê kurdî eqlîmî welew tirkî be jî welew sûrî be jî elmuhim hedef yanî armanca teva mezin ev kesê ku bû çar sal di nava Şehba û Heleb û filan de gere biftirin mala xwe. Wa ille kesî were qapiyê me bikute bê ka ji were ev damanat biftirin tune ye. Îro ez dibînim mandina van kesa di Şehba de di Helebê de daxwaziya Tirkiye, daxwaziya nîzame Sûriye û daxwaziya ew fesaîlê ku îro di Efrînê de. Daxwaziya va hersê kesa ger ino Efrîn vê xwedî bimîne ji ber ku ew kesê hatine Efrîn bi destpêkê de ku Gî hatin bi çek bi çekê xwe hatin. Îro mixabîn em dibînin îro camiya ava dikin û filan bêvan dikin. Erê em nehatine em rastî bêjin divê gerek ew kese jî biftin li cî xwe ne tenê kesê me biftire ew ê. Divê kesê kesê Şehba de berê dicî û û li çîkê û li Kifir Hemra û li Fêfîn û ew ew menatiqê Şehba ew erebê wir jî gerek biftin li wê derê. Ya ne tenê wellahî Baş e mamoste Cafer ew yê ku hatine derbiderkirin baş e vegera Efrînê di çar salên borî de çi ji bo Efrînê hate kirin ango çi core pîlanek li ser Efrînê hate bicîkirin? Aha tamam sualek gelkî baş e. Bi rastî ger em açiq bêjin kesekî ji bo ti tevgera Kurdî Ji bo nûvegerandina van kesa heta naka nekiriye. Kes ne. Mixabî ew ew kesê belkî ew tevgerê sivîl nava dewletî de wek li Cunêv, wek li Ewropa we li filan ew nehewce giya bi nav bikin. Saet xweşbûn ji bo lazim e ji ber derbastir be. Lê mixabîn timî em hêvîdar in em ê bên ka bi damanat el ewdê bi damanat gelo damanat çi ne? Damanat ne tê qapî xwe xelkê bikutê gêro xeyo ev projektek me heye divê gerek ew kesê biftile. Wexta ku damanat damanat ji xwe ne ne wek hediyê tê ne wek ên welayî armixan ji te re tên. Ez dibêm ne PKK û ne xêrî PKK kesî heta naka bi xwe kar naniye nekiriye projekt ji xwe re vegerandina ve kesê Efrînî. Ê ku diftilin jî mixamere bi rehê xwe dikin û der dikin. Tabî em hêvî ne ez yek jê wek êzdî ez daxwaziya min bi çi rengî yek kana biftile bile biftile. Bi çi rengî biye, bi çi islûbî biye, bi çi aliyetê biye. Ji ber ku îro em êzdî yani vê qusûr di nava Efrînê de di herêma Efrînê de em em nasnemaya netewiya yê Efrînê bûn. Hîro em ji ber ji ber qirêjkirinê û ji ber talankirinê û bazdanê û penaberiyê Êzdî hatine diha dêjmartin ji serê sedî niha 15 20 nema gundê Êzdiya de.